Li kolanên bajarê Qamişloyê dîmenek bala welatiyan dikişîne. Necbîr ev e sê sal in biryarek da ku jiyana wê guherand. Wê li şûna erebeyan biskilêtek wekî amûra xwe ya sereke ya çûn û hatinê hilbijart. Necbîr rûbirûyî nerînên civakê bû û ev pêngav wekî nîşaneya azadiya kesayetî pênase kir. Ew bi aramî û bê tirs li nava kolanên bajêr biskilêtê xwe diajot. Em dixwazin bi rastî biskilêt bibe çandek ji bo civakê çi zilam bi çi jî jin bi karibin bi rehetî biskilêt bajonin. Jin bi taybet çima ji ber ku di civaka me de eyb e jin biskilêt bajone. Em dixwazin em em vê vî sûretî biguherînin. Jin bi rehetî tiştê ku bixwaze bi bike çi biskilêt bi çi sporek din bi çi karek din bi. Wekî Necbîrê komek keç, di nav de jî xwişk û rahînera wê Mîdya, li Stadyoma Şehîdên 12 Adarê ya li Qamişlo, bi kelecan amadekariyan dikin û rahînanên ajotinê dikin. Ev der navenda destpêkirina pêngava Ez piskilêtekî dixwazim. Ev proje di sala 2021 an de ji aliyê Mîdya Xanim ve hatibû avakirin. Armanca sereke ya vê pêngavê şikandina nerînên civakê ye li hember ajotina keçan bo biskilêtan. Em bêjin sînor, ew dîwarê ku jinê re hatibû dayîn ji hin tişta re me xwest em bişkînin, mînak jê biskilêt. Yanî gelek xewn û xeyalê jina henin lê ji ber ku civak nayê qebûlkirin, di civaka me de nayê qebûlkirin, jin dimîne wa xewn û xeyalê xwe bi xwe re dihêle. Min dixwest ez vê gavê bikim û ez vêna derbas kim. Ez wek jinekê yanî ji xwe biçûkanî dimiş biskilêt hez dikir. Min dixwest ez bajonim lê min dizanî şerm e. Li civaka me şerm e. Lê bi rastî ji beriya pênc sala heta anha gelek guhertin çêbû. Ev projeya ku berî pênc salan tenê bi rûyê mîdyayê dest pê kiribû, îro bûye dareke mezin. Îro zêdetirî 100 keçî di nava vê tîmê de cih digire û bi rêk û pêk li kolanên Qamişlo bê tirs û fikar werzîşa xwe dikin. Parastina malbatê û piştgiriya wekî stûnekê ye ku dihêle ev nifşê nû pêngavên wêrektir biavêje. Ez tevlî tîma biskilêt bûm ev teqrîba çar sal. Ji ber ku kêfa min gelekî ji werzîşê re tê û nefsa weqtî de em dixwazin fikra a biskilêta em bela bikin li bajarê xwe. Ji ber ku ême kekeçik Nazrakê nexweş li me dinan gava em biskilêta bajo ne wek xorta. Ê xorta nazrakê adî li wa dinan ke em tişkî adî ye. Û nefsa wextê de ê min malbata me gelkî daem bû ji min re di vê fikrê de û dixwestin ino ez jî biskilêta bajom ji bo em vê nazrahan vî mujtemeî bişkînin. Gava ku keçên Qamişlo di roja cîhanî ya biskilêtan de bi rengên xweş li ser du tekeran ber bi pêşerojê ve diçin, ew hewl didin nexşeya sînorên civakî ji nû ve xêz bikin. Çîroka Necbîr, Mîdya û Ayayê nîşan dide ku her tekerek ku li ser axa Qamişlo dizivire, herêmê pêngavekê ber bi wekhevî û pijirandina azadiyên kesayetî ve dibe. Emced Kurdo, Dengê Amerîka, Qamişlo.